عجم برا اشکال کریه مریه وان دفت کوپا دانه هیجی تک توک درد کفن اراضی ما بره هبو جوت جوبال باخشه ما سیوه ما آرونگه ما خوخه ما هرمیه ما زمانی که تپرم چه بو اوانه آنه تف حشک بون هاتن خانیه ما تف خراف کرن تفهم کر بره مدان قسمه کی جمع چونه چین قسمه کی جمع چونه اوروپا قسمه کی جمع چونه دیاربکر قسمه کی جده 15-20 مال هاوین تیم برا از بخوا هاوین تیم برا زبستان دیاربکرم گنج بره شخورا دشون بر پاس دواره وانه بو پزه وانه بو پزه خوی زیده دفروتن دواره خوی زیده دفروتن پی اداره خود کرن دشون لدرا عملاتی دکرن یومیا عملات دپاقنوتو نیبو من بخودی تیه والچکا گنم 5 پاقنوت بو اوا جه دو نیبو لدیاربکر دکتی تیرانه به دپاقنوتو نیوات چوی ادنی ده عربه ابون ده دیاربکر دا ناوه یکی حجی شوکت بود دشو فارقینه ناوه یکی حجی سلیمان بود دهات قلپه کوپری تاریخی اثره ده دوره شیخ فخردین مالا بوکار کی دا آتیت شکرن بریوی ده تاش دوری جتاش دوری را دوین فریکلر تابعی حضرت ابراهیم بن على نبينا عليه السلام كفري كوجي برينا اوجي لبامنا تبيلونا كوبرياتيا شكرن فاتقا يولي دفردا اتيا شيا
çika karanlık evune li serê tepa li serê çiyaya hatine çûne alışverişa xwe kirine bi heywanata. Deheb aş di godernê dane. Çarhev aş di mezra me dane, navê mezra me cêbse. Navê cihê ku aş tê dane geliyê aşa jê re dibêjin. Ew jî bi tûnşûna taş dewrîne frîkleran e. Çemê me tev biye şûna yabancıya. Tên dikevînê rê me jî qapat dikin erebe nikare derbas bibe here were. Razîbûna min bi xwe şexsê min pêra tune ye. Eger ku me biqezanda min nediş yek hevkî însan were ser vê kopriya me. Elane qeder jî ku fabrîqet çêkirine li dera aşê me hê jî tevsazin dişixulin. Evê geliyê aşa. O ême jî xirabene kevirê wan dicî dane ku bigere digerin. Geliyê Godernê li Amedê di navbera navçeyên Ferqîn, Pasûr û Hezroyê de ye. Pira geliyê Godernê bi mîmariya xwe dişibe pira Malabadê. Pir ji kevirên latên derdorê ku hatine komkirin û qewartin hatiye çêkirin. Navê min Davut, soadiya min Güzel. Em ji vî gundê ne, ji vî memleketê ne. Not û siya da gundê me şewitand. Em mala xwe bar kir, em û ailê wan em mala xwe bar kir. Em çûn Diyarbekir, Amedê. Em li wê heft heşt sal man. Paşê gund çawa akbûn dest pê kir, serbestbûn dest pê kir. Em êdî em hatin li gund. Me berek em hatin gund me heywana xwe dikir, çiftçilik. Çiftçilik me dara baxçe heywan me xwe dikir. Heta 2020 da em ana heywana xwe dikin. Baxçe av didin, baxçe datînin. Em hatine vera li berê insana nedatı vera. Yasak bû. Ji bo eskeriyê, ji bo devletê vera tehlikelî bilge olarak nîşandidan. O ana di 3 sale vera ji barajê çêre diye biraz biye popüler. İnsan tên pisliğa xwe, tiştê xwe tevî vandara dêlin, diçin, ne temîzî heye, ne paqijî heye. Meriv dayînkî çewrecî, mesela heyfa van çiya niye meriv teke binê avê, o li vandara binêre, o vandara yok bike. Ana ciyê vera hem baxiliyê qulpê ye, hem baxiliyê Ferqînê ye, hem baxiliyê Licê ye. Ana vî aliya divê kanyareş, ji alî Licê tê. Ava wî ji vî ava daha cemîtir e, daha sar e. Vî aliya ji alî qulpê re dibin, çemê Sarûmê, serê vera, serê Diavê ye. Ava Licê û Ferqînê dike yek, ava Licê qulpê Ferqînê dike yek. O însanê ku tên vera zanî pîsîtiya xwe, tiştê xwe tev li vera dêlin, em dixwazin kî bira tiştê xwe têkin çopê, tê bi xwe re bibin, li wandara ya bişewtînin ya cîka
gerden zêrek. Çiya stargehên welatin, cem jî parazvanên çiyê. Ev hevoka xweş helbet ji bo geliyê Godernê ye. Ji ber ku hebûna geliyê Godernê şensekî pir mezin e ji bo şeniyên herêmê. Bi vê avê hem rezên xwe av didin, hem ajal jê sûd digirin û hem jî cihê bêhnvedaneke wisa xweş e ku mirov pêdiviyê bi betaneyeke dûrî welêt nabîne. Ne tenê ji şeniyên geliyê Godernê, her wa bajar û navçeyên derdorê jî ji çemên nav geliyê sûd werdigirin. Li berê mesela wexta li vêra hatin yasak bû, masiyê mezin hebûn, gelek masî pir bû. Înca însanê me hinkî dinya nedîne, hinçî tên jeneratörê davên avê, masî çûçik jî mezin jî dikujînin. Ew masî artık çênabe. Çiqa hatin pir dibe, masiyê van çema hindik dibînin. Mesela masiyê vî çema berem heye, donik heye, benik heye, xizêmî heye, tirek heye. Yani çeşit çeşit masiyê vî çema hene, em qîmeta wî nizanin. Xelk ji Diyarbekir ji Amedê tê bombayê bi xwe hatîne, davê vî çema masiyê te vî dikujîne. Ne dêle pirpûn çêbibe û masiyê van dira jî dikujîne. Mesela bi tiroviroy meriv kare bikeve biqefile, bi sertmê meriv kare biqefile, bi kesmê meriv kare biqefile. Ez rica dikim bira jeneratör, dinamit, el bombasî neydin van çema da neteqînin. Wekî ku şeniyên herêmê jî tînin ziman li gel ku dewleta Tirk di salên nodî de gund şewutan dine jî, gundiyan dîsa jî dev ji xaka xwe bernedane û roj bi roj ji bo xemilandina gund kêdeke pîrozdan e. Niha jî ev der weke stargehek siruştî ye. Lêbelê ev xweşiya bêhempa niha jî dibin xetereya bendavê de ye. Ev mîrateya cîhanî piştî ku bendava farqînê av bigire, wê bi pêncî gundan re dibin avê de bimîne. Û ev devera dîrokî û xizaya bedew wê bi tevahî wenda bibe. Wekî me di serî da jî got ev der seyrangeheke hêja ye ji bo geştyaran. Lê wekî şeniyên gund jî bilêv kirî, geliyê Godernê hembêza xwe ji hemû mirovahiyê re vekiriye. Mixabin mêvanên geliyê Godernê hay ji qîmeta vê yekê nînin. Ji dewla qirkirina vê xwezaya giranbûha pêwîst e her kes xwedî lê derkevin û roj bi roj xweştir bikin.
بره گندی ما جیران دورا گندی ما به ولاقا بکرا به استرا گنم داتانین وی آشا دهران آرچید کرن وقتا 1909 دیوان دا گند هات شوتاندن وی آشا جی بطل ما نات شخلاندن آف بخو دایی تشکی عجیب چه بیه آها آف بیه آش بخو بیه آش شبیرات بین گلی آشا و وشخو صبح دوی بو صبح چی مزنه ما بابو کالانه ما لسر صبح به سپتا چید کردن داوت نوا صبح ماسی خود دفران جا آوا گرم خود دا علی آوا جمعی وقت پایی دی وقت سرازا دفریا خود کد سپته و گندی مجی مزنه مجی وان سپتا تجه ماسی دی کردن دانیش مالی مرا جزارو که خورا توپ دی کردن ev bedewiya xwezaya geliyê Godernê mirov berbixwe vedikşîne. Ji ber ku xweza rengê jiyanê ye. Zehmet ku destê me ji vê bedewiyê bibe. Lê wekî her bedewiyekî divê dawî li bernameya me jî were û hûn ji cihên xwe rabin bên dîtina geliyê Godernê.